şervanim, mirina te van destan e. Ez şerker û şervanim, mirina te van destan e. Min divêt pêşmerge bim, pêşmergê Kurdistanê. Cihê şerî wes hebim, ez kela berxwedanê. Silav bîneranî peyîzarî Kirmancî, em kate û hemû katektan baş pê xoşhalîn carêk dike li bernameyê Pêşmerge bi hêwey xoşewîst geşne. Belê xoşewîstan wekû agadar in ke emro 62 sal be ser helgîrsanî şoreşî meznî Eylûl tê perde bêt ke be raberatî Barzanî Nemir helgîrsa. Ke em le yazdey Eylûlî 1961 şoreşî meznî û Eylûl be raberatî sero bilin Barzanî Nemir helgîrsa ke le mawey bilin lew 14 sale de ke le salî 1961 ta 1975 çendîn dastan û neberdî tomar kiran ke yek le destkewtekanî şoreşî meznî Eylûl rêkewtnamey yazdey Adar bû ke le salî 1970 legel rijêmî Be'es mor kira ke lew rêkewt neda ke dan be mafî Kurd ra û zimanî Kurdî bûye zimanêkî fermî. Belê xoşewîstan her bo ew mebeste emro bilin cenabî Serok Barzanî, Rêzdar Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêmê Kurdistan, Rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmetê Herêmê Kurdistan peyamiyan hebû basiyan le rol û girîngî helgîstanî şoreşî mezinî Eylûl kir. Belê xoşewîstan bo emroj mêwandarî pêşmergeyekî dikey qareman man kirduye ke ewîş pêşmergeyek bûye beşdar bûye le şoreşî Eylûl ewîş Xal Hacî Mîrxan e. Xal Hacî em xêratina te dikin bo stodyoya Radyoya Zarî Kirmancî. Zor spas. Xal Hacî wekî tu agadarî ku ev rû bêjîn 11 Eylûl e 62 sal ser hergîstana şoreşa Eylûlê tê perbîtin. Bêjîn şoreşa Eylûlê me dît ku tu wextekê bêjîn zorê nasek da ku ew sala 1900 bêjîn 58 ku Barzaniyê nemir yeketiya Sofel ser dawakariya Ebdulkerîm Qasimloyê vegeriya bêjîn Kurdistanê û pêşwaziyeka zor li hate kirin bes me dît bêjîn paş sê sala careka dî bêjîn Ebdulkerîm Qasimlo xiyanet li Barzanî nemir kird û Barzanî nemirî ji wekir ku şoreşa Eylûla mezin helgirsin. Ew çi wekir ku şoreşa Eylûl mezin tu wextê da sala 1961ê helbigirstêdin? Wallahi ma tişt hemiyê diyar û wazeh in. Barzaniyê nemir ke wextê Komara Kurdistan têk çûye têke 500 neferê Barzanî çoyte bo yeke dî Sovyet 12 sala yek beşerê tiştek lê nezanî lê leşkerê hemî kem mirovêt me dige dabûn birayêt me û kes û karêt me û taban bizir bûn heta wekû şorişa 14 Temmuzê lê cî navê va peyda bûye ve ke Barzanî dagerê te ve. Bes çona wan îj meselen bêjin çona wan bû Yeketî Sovyet hew bû ew bêjin ew zordarî û zordariya rejîma Be'es qebûl nekirdi. Her ev ew kir ku Barzanî emir gel hewalet xwe bêjin ku 503 nefera rêka man û nemanê hilbijêrin. Rica mana heke li dû biçîn geleka dûr û dirêj e. Taban eve şorişa Eylûlê tewakira şorişê Barzan bû. Belê. 43 û 45 û zamanê wextê Komara Kurdistanê û belê. Zamanê Şeh Abdulselam û belê. Îca hincî wextê vê şoreşa wan dest pê kir taban ev yeka li du yekê bûye ke heta cenabê Barzanî şerê Dolabajî xwe serperiştiya lê kirdi. Piştî ku Şeh Abdulselam rehmetî îdam kiriye. Li wî wextê ev şoreşa heyet hebû yanî evan şoreşa Şêx Ebdulselamê betal nekiriye yek tewakera êkê bûye. Paşê yeke 43 dest pê kiriye 43 a dûr û dirêj bû ke mirov heme tişta baz bikete. Ew ziyatır em dê bas şoreşa Eylûlê kin ku bêjin ew ew yada Ew ekiyan belê. Vefa azad teşkiyan kir heta wekû xudan li Silêmaniyê bû lîwayeke eskerê li Mêrgesorê her evê dî kir asê kirdî. Belê. Heta gelek qehremanê partî ji nabûn zabitê Kurd wekû Ebdulezîz û evê Amêdî û Mîrhac û axir zorê ti nav da. Belê belê. Piştî hincî îtîfaqek yan kir ke mihawele bikin ev ev lîwaya misadere kir ku Iraqê mifazat kir dawan kir ku Mela Mistefa şerê rabigrîtin ew ji dawa kir gotê Xuda li ber bînin ev secî nefî bû piştî 12 salan li Silêmaniyê bû evan mewfeqetiyan kir wekû dibên ke Xudan yan îzin da hate ve secî xwe li 44ê teqrîben ew fewcişyan lîwan azad kir ew ê ji çûn. Careka dî wextê wek ew yan dest xelas kir, her 44ê şeriyan tike. Barzanî dest Evel şoreşê Barzan bû. Evel şoreşê Barzan bû. Dest pê kir. Dîsa şoreşa 45ê gelek şoreşeke bi xewat bû dîsa. Berê çi bû hel li mentiqê Barzan bû. Şoreşa duya Barzan bû. A şoreşa duya Barzan bû. Na wala ya hesab ke sê bû ma Şêx Abdulselam ke 63 he şer bû. 43. Axir 43 ye. 45 ji dîsa xeyanetiyan kirdeve. Şeriyan dest pê kirdeve heta 45 45 ke wextê herba alemî Îran ta hedekî wek ku dibên ya baş bû Rûsiyê piştgirî lê dikirdin hew bû yê wek ku dibên Kurdistana ya me mentiqa Barzan û heta wek ku digete Mihabat û Kurdistana Rojhilat teqrîben hedûdiyan ti nav nemabûn dê. Belê. Wê carî wextê ewan her Barzaniya her komek dige ew dê dige Mihabat kir dige Qazî Mihemed Ewan. Barzanî her vê salê 45ê ço nevê ke ço nevê gorê teşkîlata cepha hat nekirdin Barzanî ekseriyet li cephê Seqizi bû. Serokatiya Barzanî qaîd û mesûl û ewan hemi danabûn piştî hincî Em ev xwe li vê wê Mehabad bûn miletê Barzan gelek çû bûne vêrê. Ew bû îtîfaqa we hate kirdin û pişta şoreşa Kurdî hate berdan şoreşa Komara Kurdistan. Rûsyayê va berda ti yek şev da malêt me hemeyan talan kirdin yê Barzaniyan çûne Mehabad. Piştî hincî hebû şereke rawesta hela kulîn welê hat cenabê Barzanî gelek Qazî Mihemed dibe bû wekû Me zanî min ev tiştan ne haka lê nebû berê min bi bîr. Ez Mihabad bûm hingî. Mihawelek dikir ku dest li şorişê berneden û şerê xwe bikin. Hebû diyar bû welê hat bê nevê hin li dû biçîn. Barzaniyan tenê şer kir. Evan hemû dige îtîfaq yan dige şaîranê kir. Ke şer yan kir Barzaniya her dewrûberê Mihabad û heta wekû çîte mentîqa Nexede û Nelos û dewrûberê Şinoyê ewan şerê di xwe het kirdin. Piştî hincî xebata dijmin ya zor bû. Her Barzanî maneve. Xelkê dî ji gelek hat şerê Barzaniya kir. Hincî ew milete bêsahêb û li hemû hikûmeta Şêx Ehmed û Mela Mistefa di mite hebûn li Tirkiyeyê, li Îranê, li Iraqê hemî ew miletan birde piştiyay miseles pişta her çi hedûda. Li wê rêj li cepê Rezayê dîsa tu xetê re hatin, hatine Barzaniya, miletê çi hem yê destê xwe dan û Mela Mistefayê ve da. Li wê rê şerê bi qewet hatine kirinê, ew e kete 47ê. 47. A 47. Yanî pêşîn piştî Komara Kurdistanê. Piştî Komara Kurdistanê. Ku Komara Kurdistanê têk çû pêşî. Erê dê ma ne kes basi nake ne xwe ma ne. Belê. Evan çar pênc manga piştî têk çûna Komara Kurdistanê li wê rê mane ve û şeriyan digel rejîma belê. Belê. Vêca li wê rê heta wekû rexê mentîqa ew ê em bê waciya çûn wekû dibên Tilgever û Mergever û ew ê zistanê heme li wê rê dameziriyan. Belê. Paşê hincî dîsa heme hatinê şere kir cenabê Barzanî bi xwe daxilî şere bû li wexte. Ke ew ê xiyanet kirde êk li van mesûlekê va hate kuştin ew ê hicûm hînaye Mela Mistefa ye. Belê. Ya dirêjek wez mifesel. Belê belê. Hin ev nakeyn piştî hincî şer hate kirinê sêd me birîndar bûn dige cenabê Barzanî ke piştî ev reisê van kuşt. Hiso birayê me Hiso Mîrxan Dolemerî, Halî Dolemerî, Mistefa Reşo Dolemerî ev her sê ke li şer da birîndar bûn. Belê. Paşê hincî du sê kekê diyê me şehîd bûn. Ew zanim yek bavê Şendoyê û yek bavê Melamînê bû ke îştîba nekim. Belê belê. Ela kulîn ew şereve ma heta cenabê Barzanî bi xwe li cêkê di beranca peyda bûy, bi xwe yê bi sivkî yê birîndar bûy. Heta ew mentîqeş welê kirdin bereteng kir teqrîben li 47 li manga çar Qirar da ku bê qeyd çi cî neman, bê qeyd û şert bên xwe teslîm bikin. Wêrê geriyan neve hatine ve bi şevê tatin hita hatine gaderê ti lay zimê va cê re hatin. Belê belê. Li wêrê teban teyarêt Îranê her se serê me bûn. Heta ve ku bombe berdane ve nav milete tiştek wêra min ketên cî sazime ke ez ê kiçke bûm. Soy birayê me birîndar bû. Melik nebûbûn. Çi cî nebûn pê we biçîn dê. Wala duayê çi çare neman, diyar bû qirareke hatiye dan me nedizanî ke dige Xudan û Mela Mistefayê qirara xwe day ke Mela Mistefa dige miletê axir Şêx Ehmed dige miletê Barzan bê qeyd û şert bê teve Iraqê. Belê. Ke ew qirar da Her vê ro her vê şevê evê dige Mela Mistefayê 500 û hinde mêre her girtin. Ew daçin bo ciyekî nadiyar. Diyar nebû hingî de xwe diçine kêrê. Ne ne diyar nebû. Belê. Diyar nebû xelkekî basa kir ku hedê çîn dê geyne wê yanî dawa we hew bû ke şerekî digel hikûmeta Iraqê bikin ku zor zext li ser miletê nête kirin. Axirî caş û hikûmet û ev heme heme hatine birayê. Bira me ra Mistefayê me nedizanî me lê bûyne em ti rêka xirêneyê û sîdeka bena wekî dibên bena sîdeka tu her de re hatîn û datîne serê berde hatîn ku sîmekê lêre çêkirdî jî ku noket bênê azadî. Heme Barzanî hînan tu wêrê kirdin. Ke hînane wêrê Birê Şêx Ehmed han bi her nev'ê vî li nameyan birde derê girtiyan. Ev sala 1947 bû. 1047. Belê. Teqrîben ê geştê heyva pênc li va wextan li 47. Belê. Li wêrê Xudan bi zir kir. Me kes çi lê nezanî. Piştî hincî hindî mirovê diwan in yê mala Mela Mistefay evê dimay Tige Mihemed Xalid û Nezîr û Ubeydullah ewan Sadiq û xir hatine girtinê hemiyan nav me birine derê. Malê tu weşan birdin. Ew milete be to ma wê ca hatin. Bîra min tê yek ser ba teyara çeyrê ra çû gotiya nê çine me ra Mistefayê. 12 teyare min bi xwe ê bîra min tê min du yekê jimardin. Meha galiban hema hikûmet bes miletiyan seyara bird û beringarî se memleketê twa gundê twa kirdin mentîqa Barzan heyek firada nêzîk bû gundê twa piştî ku du sê sala memleketî sotî wê xirabûyî bes jin û biçûk êdî xere girti anê diye Mela Mistefayê Çoy. Evan birine wêrê bira lakirdin vêca Şorişa Barzanî jî her di nav xwe de kirabû teqrîben ge axa vat me em ketîne destê wa ev miletê yê ku nefî we wane em wekû dibin çêrdestêke nexweş me birde serê ew jin û biçûkane zor zehmet bû ew afretane ew biçûka hemê bi rê ve birdi bi xudan kirdi gewre kirdi piştî hincî Du sala yê di me di hepsê da bûn, min ra Mistefa ji ço kes min heçi lê nezanî. Ew çûn bo Rûsyê. Ew çûn, me nezanî kê ve çûn, yanî ne bo Rûsyê em bizanî. Bes helekê ev ê di nahez û dujmin hindek Tirkiyan diyar e dizanî, bo cêkê hey dibênê kotolê rexê evî dî Mako. Belê. Li wêrê gelêkê hey gelê kotorê heta ew ew kurê taze digeme mamê wa li wêrê şehîd bû ke dujmin çoyê. Gor wêrê marayê pê wer kir di hemiyê dixwar. Divê ca çi he xisa nexweşe dikir di wekû dibên bo îzhaciya mirovê tu ew evê evê De Barzanî di me û Kurd me tê bijîn wezê wan têk biçî dibînê ew nemane û belê. Belê kirdin ala kulîn ev milete zor bi rezîlî mî vê ca Dewrê afretê Barzaniya yê tu wextê kesî ji bas nake te bî nehê telbîr kirdin. Afreta afret Med Barzanî hemû wexta dewrê xwe ew bijî çi di wext da çil dastana xwe Kurkê çil enfalkirina Barzaniya evana xira dewrê xwe hebû. Eca ya bi xeber hew bû ya bi wextê te ge enfala Barzaniya. Rastî te bê ew hemiya gewretir bû. Evan ev jin û biçûke hemî xudan kirdin gewre kirin 12 sala Me hemiya keyf pêk dihat ev ê mirovê diba li Rûsyayê berê destê me nedigeşte yek berê yekî li cihekî yek dî diba me sebir pêk dihat. Yanî muhebeteke zor digelêk hebû. Piştî hingî tu wê rezaletê dabûn heta wekû bi hişt bikeve carekê wekû dibên li 14 Temmûzê xelkê kirde hela gotiyan wela înqilab bû li Bexda. Ke înqilab bû Hindeka hindek televîzyon û tişt hebûn da berê xwe deynê. Yanî dinya xirabûn bû tiştekê webû. Li wextê qirarek da ku cenabê Barzanî 1958 14 Temmuz 1958 belê. Ku gerê te ve xelkî ve digot me bawer nedikir. Hindî radyo û televîzyona bas kir. Hin li dilê me ya dûr bû me welê bi hêvî bibûn. Min got gotî nemane. Sahibê twa ev mirovê twa çûne Rûsya qenaet çi tiştî nebû. Belê. Heta di şeşî. Di şeşî manga de ke cenabê Barzanî li Çekoslovakya û hate Qahîre bi Qahîrê re di şeşî Şeşî manga de. manga de Belê. li Besra hat newla bi teyarê hatine ew. Ke bi teyarê hatin wê ca hin jî alem hev ev îmkaniyet heye hem ço bera ê bi we qiyameteke zor e mezin. Piştî hin jî Dilxweşiyeka zor î ji bêjin dev kes û karê wan û xelkê me yê Kurd û ewane peyda bû ku careka dî Barzanî nemir geriya bi Kurdistanê. Vêca ewelen xas bo wa evêt mirovêt wa çoyne Rûsyayê ke Barzanî wekû dibên geraye ve mirov bi cihê ji bûn dixwin tevî ew bimînin. Vêca piştî hingî wextê cenabê Barzanî hatiye ve alem hemiye bi hîvî bû dê. Vêca ew miletê Kurd Wekû dibên rojek lê helat hemiya. Vêca be dinya xirabûn ke yekî hinde hinde şoreşa kirdi û kol neday û bizir bû piştî 12 sala ser her daye be. Yani qenaeta miletê ve to xweş bû miletê Kurd ve to lê hat û gelekî ji zehmet û ji jêrdestî serê ve hat bû. Welo cenabê Barzanî Ebdulkerîm Qasim rûniştin û Vêca hingî Hizba Hizba Part azad kir. Belê. Wextê Hizba Part azad kir vêca her seraserê Kurdistanê xaseten mentîqa Barzan welê hat kes nema wekû dibên jin û biçûk û êdî û heme daxilî hizba bûn dê. Belê. Vêca hingî liznedana nedigote lizna mehellî digote xebat her mentîqekê wekû noke lê danabû. Belê. Ela kulîn wez'eke zor ço pêş. Û sê sal hada bêjin 58 heta. Belê li pênce taybetî 58 û 59 ta nêzîk û şêstê. Sê sal tevam nebû. Li wextê Ebdulkerîm Qasim birîndar bû. Cenabê Barzanî bi xwe li dîfayê serperiştiya Hemîd kirdî. Belê. Piştî cî ke çêbû ew e, mana gelek car dibînin televîzyonê ji me re Mistefa Emir dike. Basê Ebdulkerîm Qasimê mirovekî bêaqil bû. Evan welê kir eşîreta kerib li Barzaniya bûne ve kew hizba teşkîl kir du mirov li vat bine ve û xelk tête nav Gene Barzanî ne mirov. Hizb roj bi rojê gewretir bît û. Têne nav hizba part û evane. Pê ve nûsiyan mihaweleke ve kir têke Ebdulkerîm Qasimê Kemera Mistefa nabîtin hinde mecale hebî twencan wergirtin li van. Belê. Twencan wergirtin. Velhasil dirêj nakim ke silah wergirtin. Yani her bir wextê li salê şêsta teqrîben devrê Barzan ew cana hemû tad nekirinê girtinê wekû dibên zext dista ew hizbê partî ava nehebû. Mela Mistefayê hez li şerre nedikir, mihawele dikir ke miletê Kurd hemû daxilî hizba bî û têbgetin û Li gel axa û derebeg û ewana bibîte ve, berê hindek niyet me lê negeriyan. Na hez hebûn bêjin tu wext ji da. Hebûn dî. Belê belê. Pê nevê nav lê bê. Belê. Ma malûm bûn ku hew nevêt ku hew roşer sevê rêbazê çendê. Belê. Ela kulîn van lê kir Mela Mistefa mitehem kir li hikûmetê. Yanî heta wekû dibên bi hemû neweka bi du vebûn. Mela Mistefa naçar bû hate ve Barzan. Ke hate ve Barzan Miletê Kurd wekû dibên narehet bû gelek hemû fîdayê vê rêbazê bûn. Piştî hingî welê hat wekû dibên keleşgirî bikene ser Barzaniya. Axirî hizib ya bi qewet bû hel Xaneqîn û heta Zaxo li sala wekû dibên roja 11 Eylûl ku rojeke wekî evro. Ke teyare hatine ser hemû Kurdistanê. Hingî Barzanî em li Barzan bû bijîn rojeke wekî evro da wekî roja Eylûl hergî say. Tandek mirovê me teleb kirdibûn tige Eyûb tige Sabîrî wa dabûn yê kiçke bû. Belê. Û heraz bûn dige Hisoyî wa li Barzan bû. Belê. Teyare teyare hatin çadira serok tê de Mesûd Barzanî. Xwe li wê çadirê dabû. Mezûze lê xelas bû. Ev ca hingî hingî Mela Mistefa fikra xwe lê kir tige Şêx Ehmedê tevî şerê xwe bikin. Yani Iraq Iraq dirêstî ve ku dibên dinya miletê Kurd ketin. Vêca leşker xir kir deve zaş û ceyş û heme hatine devrê Barzan heme rexa. Yani bêne wê nava lê bên xwe devre lê da. Belê. Piştî hincî serê pîrisê girt nehate standin zorê bi zehmet bû zor şehîd bûn Şêx Omer û çend nef taze Rûsyayê hatibûne ve çendê dî wê şehîd bûn. Cenabê Barzanî 500 mêr hergirtin dige xwe. Heta hinarde me ji me çoyn lê zorek wan zekî bênê avîloka li wêrê bi rê ketibû em negeştînê. 500 mêr bir bû wekî Hecî Bêroxî û Mîrzaxê Reşo Kencî şehîd bû. Eliyê Xelîl û Îsê Swar û Mela Şinî û çend serkirde birdin û çar rast lê da tek teniş pîrî ra ço derê ço şerê xiste hinda Akrê. Çona rexê Badîna? Ne ne dînar tê. A bijîn rexê Badîna ku Akrê avan heme cê Badîna. Bes yekem şer ku şoreşa Eylûlê bû li çiyayê Pîrisi bû ku yekem şer bûyî. Avan wêrê gir bû hezû. Belê. Berê hingî berê şerê ku Mela Mistefay ve ku dibên xirar pê da yazdê ev roje bû. Belê belê. Teyare hatine ser Kurdistanê. Belê. Ev cahnar vê qeweteka dî hat di rexê swaretûka hatin bo swar û spîndar û bi mete ku li wêrê dê hemî xolêk de nebe. Belê. Bes wê ca cîhaz û tişt nebûn, hagalêk nebû. Nexwe geşt newêrê ta çend şehîdê dime yê wê rojê yê li rexê çeman kê hinkî li wêrê şad nebe, li wêrê şehîd bûn dî. Belê. Çend sala Barzanî nemir rexê Badînan bûn? Yê du çîn. Belê. Ev ca ala kulîn şereke welê hat Mela Mistefa tige Îsê Swar û Mela Şinî û Hecî Bêroxî va tige çend kesa tige pênce keseka lê da biriya li serê Akrê dê ew tê ku şer lê kewtisa Akrê dê kelê lêk da biriyan hew li Akrê şira hatine li Dînarte şira çûne li hemû rexa devre lê da muhasere kirdin hingî Mîrzaxê Reşo tazê Rûsyayê hatiye ve Ev li wêrê şehîd bû. Belê. A êkî dî jî ke şehîd bû. Mela Mistefa çend cara rêya lê girti bi şer ê di nav re hatîne derê û hatine re xizê bar û hatine ve sefti. A hincî em eş bi dû raçibûn negeştîne disa geliyê zinta bûn. Wela me duayê zanî me ên vêrê ne ê kinar de dûme. Uzeyrê me yê dewlemenî şehîd Uzeyrê bû, şehîd Emer Axe bû, şehîd Silêman bû. Ewan heme bûne serkirdê me. Hinar bêne ve. Eme çoy, çoyne ve lay sefti xizmet cenabê Barzanî. Ev 450 zilamê dî hebizir bibû dî. Hene zanît kêrê ne paşî felê nehlî tey xwe gand beva eva nan û tişt didayê. Xelkê wêrî hawkar bû dige. Bes fele. Belê. A nexwe mentiqa zîbar kes kesî ve nebû. Bes hindek şareza dige bûn. Belê. Wela piştî hincî têne ve teniş şehê li wêrê îsrahat kin ku ştekî li Mela Mistefa bizanin newê dî. Heve to tavê ne mirovê me. Ke wextê havê tê yê me ji xwe xoş bibûn dî ew du sê roj bûn wêrê çi li Mela Mistefayê nedizanî. Belê. Heve to hicûme kir devan. Hicûmeka va kirdê ew serê bûn ew jî herî bû heva têk re hicûm kirdê. Wêca ev wan şikandin. Heta êkê me taze Rûsyayê hat ku wê Mizûrî ge Elî Xelîl û Îswa dabû ge Îsi dabû digotê Eshed li serê şehê şehîd bû kes he nezanî wekû bin he nezanî ku şehîd bû. Heva to leşker bi dû ve nûsî heta wekû xiryan hînan ti dînar tê ase kirdin. Avêca hingî min evel bîr kir cenabê Barzanî xeber li we zanîbû. Gote Husoy, Uzeyr û Umer Axa û welhasil 50 60 neferê dî. Belê belê. Nawla nêzîka 100 neferê ta bîra min tê Reşîdî Somerî rehmetî. Ewan şarezan bû me peyda kirdin. Em çûn li vê wek dînartê geştîn ew leşkirê. Belê. Wala roja paşin me hatgeva hatîn li du hatîn heta weku gandîne dînarte. Ew hatîn xirpê çol kirdin. Ke ev her teme hatine girtin. Belê. Li wexte çilê hat. Belê. Hew bû xebateke eskerê Mela Mistefayê yê evîdî bir pîrisi. Belê. Xebateke eskerê li serê pîrisi çîte xwarê rast çîtin bû bîra kepra û eva mentiqane. Belê. Ke wextê çon hina me dît hinar de me Emer çûn wela lê Sûriyan û çûn nekin Mela Mistefay rexê seftê. Eskerekî zor û geyş û caş û ew nehatine bîra kepra hecî mîna bo seftê. Leşkerî lê da xesareteke zor li dijminê da. Piştî hincî diyar e Barzanî ve to bi meslehet zanî heye li pişt me em ê li pêşiya cepheyê ne hindav bîra kepra. Em ê li wêrê ne Şeveka mexreb diyar bû xeber dabû leşkerî wekû Elî Xelîl û. Hiso hinarde dû me Hisoyê birayê me. Gotî ez çûm bo dorê hin goşber neverî. Wela em e çûn em e çend kes bûn Hiso bû, Uzeyîr bû, Silêman ê birayê me bû, Emer Axa bû, Wisfê Mistefayê lê bû. Û yê kiçkan lê ez bûm. Ev şemiyet şehîd bû, bar kir ez ê lê mam. Em çol ku Mela Mistefa cenabê wê yê li bin bineke zanekê agirê kergê bû nan û çayekê dabû her hin û çî dîniye. Wila me geştînê gelek şê eciz bû. Ew ca hincî wextê çoyne larik emerkî ca ranewestin. Ew ê dike bira dostî û hêrkî ve şad bû qelender û çay pîranê ew dewran hemû gir bûn dî. Wila çay pîranê bi min ne gir bû. Berê dewrûberê Dolemeriya hemiyan gir bûn. Leşkir vêrê bû, leşkirekî zor vêrê bû. Yê Dolemeriya bi serokayetiya Mîrê Ebdurehman Şêrokeyî bû, ew şehîd bû dî. Emerkî ca gote Hisoy em tu zani dê çi ken? Gote belê Emerke çi bikeyn? Emerkê ew eve nuqteka zor muhîm e bo heme dijmin û heme nahez û bo heme xelkê hev roj. Emerkê ev zulma dewleta Iraqê gel naheza û dijmina ku li miletê Kurd ken Gotî qabîlî qebûl ne ku ez wê qebûl kem. Wekî em ev rû dibînin, ev roj eyn ev tişt hemû tiştê dubare dibîte. Ne ne karê hev rû, karê hev rû nebû yanî welê kir çi çira neyê ji min gew mentîqa min tevx kirbûn. Em êkî ca herin cepê Dolemeriya xirke nebe. Em êkî mirova tê bigeynin. Ez wê qebûl nakem. Bêjnê Mela Mistefayê gote ez dê çim bo qebrê. Bêje çi bo qebrê dige min têt babê çi bo qebrê nehêtin nehêtin ha ev dizane? Belê belê. Yani we nebû wekû noke dawa lê bike xerik bibe wê bike ya nevêdî. Belê belê. Em yani hinde qenaet û pifîdakarî ev ê bo mirinê û bo qebrê dige min tê babê ev ê nehêtin min wal xêzanê xwe bixwe. Bav bimînîtin nehêtin. Wela me he dest bi cih hatîn û ev ê rojê hinardîne cephe heme xir kirine ve. Ev ê bi rê kete xelkekî diyê têgande dê wekû Şêrwanî û Mizûrî û Berojî û ewane teqrîben ew yê bi rê kete. Belê. Emerkê dê tifilan got be Hisoy wan dê hoên hoên. Em eş hatîn leşkir hemû layê koleka û qelender û wane xir kir deve hîna hînane pişta gundê me cêkî Asêlê. Berê emerkê li xwe hişyar bin kes çilingo nezanîtin li be teyara dê nehingo. Wela em ê bi rojekê Xir kirine ve me îtîfaq digelê kir kî yê çonê ye kî yê manê ye. Wela qirarê xwe dan û lê cuda kirdin. Em ev rê ketîn hêvareka direng roj ava li cî rê ketîn heta şevê çûne Cûskê me nanek li bêrê xwar di gundê Cûskê. Ev dî bi rê ketîn jajûkê re rast hatîne gundê Tingo. Belê belê. Hatîne Zirara. Zirara, belê. A li Zirara çûne tenişta gundê vê wetê li gundê tê perîn dinya weroj li wê rê rûniştîn me îstiraheta xwe kird û hinek nûştin û ke nanek xwar dîtin. Şevê dîsa bi rê ketîn. Mexreb di rexê pişt kanîboto wana raçûyn û tu ew ê dîke dewrûberê tatkî û xwar tatkî rast çûyn heta çûyne Sêlkê. Sêrkê. Ke çonê Sêrkê li wextê hikûmetê emrê bi xudanê kirdi miletê xira bînî te dewrê mexfera. Xir miletê meselen mentîqê rexê hingo heme heme hatine şêrvan. Mal û xezan gund bi cih hêştin. Ê di mentîqê di berojiya wan hatine Barzan û Bilê, ê Dolemeriya hatine Meznê û Mêrgesorê. Heme dijminê Hey hey hindek hindek ciya xir vebûn bêjin. Ê tebî li mexferê min dijminê dewre lê da. Xal Hacî efwan eger em basî bêjin şoreşa Eylûlê bikeyn û evana renge bêjin bêjin ma wê 14 sala da ku şoreşa Eylûlê bi ser Kurd Barzanî nemiriya berdewam bû renge bernamekî di bername nebinê teb xwe wextê me jêkê me bes eger baz bike mesela Barzanî nemir çend sal li badîna ma ve paşê hate bêjin Hac û Mera û ewana Ez ê li dû çim. A bes renge bername hint wext nebîtin Ala kulîn Çünke xwe kontrol jê amaje pê den em 5 deqekê di may wextê me Li wexteke geştîne Geştî new yek. Belê. Yanî li heyva de bû me çûyn hin dirêj nakim ke çend ciya geriyayne ve. Miletê Badîna ekseriyetê hazir bû. Milet li dû li dû şoreşê digeriya, li dû Mela Mistefayê digeriya. Ne ku ew Şoreş dû xelkî bigere. Ha, ê hindek Belê. hazir bûn. Em çûn heta wekû geştîne ev ê dike Nêrweyê hev hemiye ve eşîreta Nêrweya Berwarî. Welhasil bo bîstî bîstî 23 11 ev cihê sede lê çêkirdi ew herdîn hemû girtin. Cenabê Barzanî dike me bû li 23 11 li çayê sewe ketîn hevûtiniş duhok ra çûne xwarê heta çûne ew cada çîtin bo Zaxo heta rûbar û heta wekû digete Rexisê Malka bi vê rojê ew her hemû hate girtinê. Çend salan kurê mane ve? Çend salan? Abi can temaşeke baş e dê Kurd keyne ve. Li wê rê vê salê heyva 11 ew gund xir hatine girtinê. Bo heyva dû rexê badîna heme hate girtinê çilê zistanê cenabê Barzaniyê dige me dikin ser zêrê hezî bîrê xwe û ser zêrê bûn wê rê rê ketîn hatîne çiyayê Metîna bi rîp jêk şew Xeta eskerî siware tûka û beyna Sersinkê tûrê raçoyne derê bo saet dey rojê gundekî navber Varîçêr ya sîlah hebûye hikûmetê hergiribû. Ew ji Kurdêt muxlîs bûn berê dijminatiyan dike xwe hebûn. Ela kulî ne ew gundiş dewre lê da heta saet dey rojê ew gundiş hemû dewre girt dewrê we girtin û ela kulî ew ji hatin geşne şorişê. Heta wekû heyva 23 heyva sê 23 heyva sê heta wekû ev ê dike nêzîk û tilisqof û evane pêşmerge kete tê da. Ev her demê kete dest. Velhasil serê Akrê û ew mentîqane. Ev hemû cî azad bûne ve carek. Ev cî girtin yanî çend pênc qeza ne çend in duhok ji qeza bû. Ev xir hatine girtinê bes Şêxan bi xwe ti nav dabûn berê wekû cephe ê me lay jî rê çike xanî ji bûn li Tilisqof û ewan ne berê hikûmet tê bi cî da mabû. Ela kulîn ev mentîqaneke heme girtin li bîstê heyva pênc, 25 hev 62 ev cephe danan meselen qeza Amêdî Eshed Xoşewî lê bû, qeza Duhok Elî Xelîlî lê bû, Zaxo Îsê Siwarî lê bû. Akrev Şêxan Hiso lê bû. Bel. Eger Xal Hacî bibûre dê da bijîn eger dûman pirsiyar dikem bijîn em hatin mesela ha wextê li bêrê Barzanî nemir û piştî çend sala vegera bijîn hate Hacî me re balek hatî me dît sala 1970 rêkefnamek hate mor kirin bijîn rêkefnama 11 bijîn Adarê. Eger me basî wê rêkeftinê ji kurtî bike çimkî li ber wextiya deme bi rastî me pê xweş e dîwana te xweş e bi rastî eger em çend basî dastana Eylûlê şerê şoreşê bikin. Heta 62 tewa bû ta badîna evê dî koyê ew neşe me hatine girtinê dî. Şoreş geleka berfire bû ve dua hingî alem bi dû mela Mistefayê radibezî. Yani hinde fîdayî bû hindê nerm û helîm bû dige. Paşê hingî ke şer zorê bi qewet bû Li li sala 69 ve wextane ke ve sala heftê li heyvasê em hemû tiçiyan rayne her miqerekê cêkî betin her rat mek hagar çi nebû êkser beyanek da beyana yazdeh adarê. Avêca bi me xweşî heta wekû betalyona min cêkî bû amir fewcek pêş me bû heta wekû birqî bû min kir gotî bû eyda Newrozê bê yek neme. Belê. Dikin ez ê çayê wê. Ala kulîn hin dirêj nake heke dibên 11 Eylûlê xerek mimkîn e ew ew tê bige roja 11 Eylûlê. Sade û sakar bes bêjîn eger berê 11 te bi xwe kitabî şê li ser nivîsî û basî dastan û bêjin şoreşa Eylûlê kirdî û ev e bîreweriyê te tê da û. Ev roja 11 Eylûlê rojeka ron bû rojhelat. Ev roja ya helatê li heme Kurdistanê day hemiya çavê dibûyne ve Ev rojeke helatiye û avaş ava nebûye û avaş nabîtin. Ev ev roje heya dirêj e û heya mînî ev. Şoreşek bi Kurd bêjîn her Zaxo heta Xanekî Xaneqîn bêjîn hemî di vê şoreşê de beşdar bûn. Her çar parçeyê Kurdistanê pişikdar bûn, piştgiriya şoreşê dikir. Eger şoreşin da gewre nebe bêjîn li 75ê bêjîn ew rêketinama Cezayîrê bêjîn çendîn dewlet bêjîn geş neyê ku bawê ew şoreşe têk biçîdin. Xelkê hewrûbabzanî tên Kemera Mistefa emirkî dê dê çim bo qebri çî bo qebri dige min bê babê me kes xwe hafîzê Rêka nemanê bêjîn. Ew rêka man û nemanê ye. Ev nemeta hewro ke ew ronaye peyda bo ya vê rojê ye. Tevî qedrê vê rojê baş bête girtin. Ew bû bêjîn. Dû şoreşa Eylûlê şoreşa Gulanê bû bêjîn serkirdayetiya Îdrîsê Ciwanemerg û Serok Barzanî û raperîn ku Serok Barzanî bêjîn serkirdayetiya wê dikird û heta taze jî bêjîn ew destkeftê taze heyî. Ev şoreşa Eylûlê wekû dibên bi cephe neşkestiye, qanûneka dewelî ya şikaye. Çendîn rêkeftinê, çendîn dewletên ser daniştî û rêkeftineka ser hatiye kirdin û. Cenabê Barzanî Bo amir hêzê badî nehatiye. Ev bi xwe emir kirdi sîlahê mezin peqînin. Ev milet heke yekî bizan xwe pê bihewê te ve babet berê hingo hemû sîlahê kiçke dige xwe bînin bo mentîqa biradostiya. Heme dê şop sîlahê hebî yanî dest li şorişê betal nekiriye. Ela kurdên. Belê Xal Hacî em spasiya te dikin. Ew kitabê şeker ez min dayîne bo dezgahê Zarî Kirmancî ku bike diyarî eger ser binivîse û baz bikey heta em xatira xwe dixwazîn bînera. Em spasiya te dikin Xal Hacî ku te evro. Ev me li bin bera girt ev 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 risme. Ev risme. Sala çendê be eger bîra te bê te ev rismê li ser bergê kitabê. 67 bû. Ev şêst kêrê bû te got. Eger li mentîqa ev çiyayê Akrêvaciya bû. Belê. Me li wê bû ev Eme cihekê îsrahatê dike hindek sihûfiyêt evî dî xaricî hatibû nekine me. Vêce me dige wa sihûfiyan em rûdniştîn ewa ev rismê digirti. Belê ev e bergê dû ye bêjin bû her sala 1943 heta 1991 ku te. Heta ew min basi kir di Komara Kurdistan û ewana şêtê de. Belê. Belê xoşewîstan ewa hingo dîte û hingo bînî digel Xal Hacî Mîrxan pêşmergê Şoreşa Eylûlê bû ku evro bêjin 62 sal bi ser Şoreşa Eylûlê bi rêberatiya Barzaniyê Nemir tê perbîtin. Belê xoşewîstan heta rojeka dî û heta yekşemeka dî û heta basî şoreşeka û dastaneka dî dikin bimînin bi xêr û Kurdistanî şerî avedan bikin.